Nav û paşnavê herekî. Dilovan Gever. Nav û paşnavê rast. Fidan Ölmez. Cih û dîroka ji dayikbûnê. Gever 1994. Cih û dîroka tevlîbûnê. 2015 Suruç. Ji perwerde çi fêm kiriye? Wek Rojhilata Navîn de wek hebûna Kurd, rastiyê Kurd, wek jinekî aslında navê tevgerê de aslında erkebûn çi ye û li hemberî serokatî hemberî şehîdan. Li vir de fêmkirina ku Kurdbûnê ka çêkirin. Silavê xwe bi heya Îmran ji bo rêberê Rêbertî seroka xwe dişînim. Li bi giştî şehîdên tevgerê silav dikim, bejna xwe bi hemberê wan ditewînim û ji seroka xwe dikim. Destpêka gundê Baxoza Jorîn de ne. Ev der şervanên YPG û Qesedê di roj beriya vê rizgar kirin. Di rizgarkirinê de şer û pevçûnên pir giran qewimîn. Niha jî em jî hatin wek nûçegihanên ragihandina YPG ji bo herem bişopînin. Sêzdehê Cotmehê saet 12:22 derbas dibe. Em niha li bajarê Girê Spî de ne. Çeteyên Tirk dibêjin ku em di niha vê kêliyê de ketine bajarokê Girê Spî lê belê tiştekî wisa ne rast e. Şervan di Girê Spî de ne wekî ku hûn dibînin şer û pevçûn di hûn li diqewimin pir giran in. Şervan berxwe didin û dibêne vê bajarê ji ber nagin. Daxuyaniyeke wekî dayîn ne rast e wekî ku hûn dibînin dişiyan jî bomba dikin. Bi teyaran, bi hobîsa êrişekî giran li wir dikin dixwazin bajar bixin çemberê de lê belê Beramberî vê berxwedaneke pir mezin li vir tê meşandin, bajar nakeve çemberê de, şervan li wir berxwe didin. Em dikarin bêjin ku di wan saeta de şer pevçûn berdewam dike û şervan bi giştî eniya de ne û şerê xwe berdewam kirin û dewleta Tirk nekariye bikeve bajêr de. Di xastekek wisa jî heye lê belê bersiveke pir giran jî beramberî vê heye.